Herêma Efrînê derbara seferberiya ku we vê dawiyê de ragihandiye, hûn bi me re çi parve dikin û we çi sedemên ku hêştine hûn vê seferberiyê ragihînin? Yanî dewleta Tirkiyê bi rengekî hovane ji milê erdê û ezmên êrişî gundên sînor dike, êrişî nuqteyên sivîl dike. Armanca wê ku yanî îrada gelê Efrînê bitirsîne û bihêle xelkê Efrînê dev ji xaka xwe berde. Piştî ew şerê propaganda û psîkolojî bi ser neket, di rêyê teknolojiya xwe û teyarayên xwe êriş li nuqteyên sivîl dike. Ji bo wê em wek Rêveberiya Herêma Efrînê me rewşa seferberlî ragihand, çimkî milet bi berxwedaniya xwe pêşa me ket. Berê xwe didin cihê qeydkirina nav, ji bo herin li kêlek çeperên di çeperên şer de li kêlek hêza xwe yê parastinê bisekinin. Em wek rêvebirî jî hemî karên xwe yê îdarî radiwestînin û tevlî vê berxwedaniyê dibin. Yanî rewşê mirovahiyê yê ku niha gelê Efrînê jiyan dike xeterî ye. Ruxmî Efrîn herêmek bi ewle ye, ev şeş sal in hemî penaberên ku li Sûriyê berê xwe dan Efrîn bi rengekî aştiyane, biratiya gelan bi hev di re jiyan dikin. Hîro Erdogan dixwaze wê aramiya têk biçe û tekra terora ku ber ve mirinê diçe di riya fasîleyên cûrbecûr di riya vê êrîşê Efrînê derbasî Sûriyê tevahî bike. Em bang li hêzên duwelî dikin ku xwedî li biryara xwe derk bikevin. Hêzên ku li ser xaka Sûriyê hene dibêje em ji bo aloziya Sûriyê hatine, di biryara xwe de cedî bin, hesab ji Erdogan were xwestin, bi tesbît û bi belge û bi teknîkên xwe niha êriş Efrînê dike, çimkî xeterî ne li ser Efrînê ye. Ev şerê ku li Efrînê dimeşe, şerekî di navberî du xetan de ye, di navberî du çanda de ye. Çanda desthilatdariyê û çanda demokrasiyê. Ew bêdengiya wan li hember dîktatoriya Erdogan wê terorê li tevahî cîhanê belav bike û mirovahî tevahî jî di xeteriyê de be. Em bang li Kurdistaniyan dikin, li dostên Kurdan, li her deverekê ku dextê li hikûmetên xwe bikin ku di biryara xwe de cedî bin û demek kurt de hesab ji Erdogan were xwestin. Di rewşa seferberî we got we karên xwe yê îdarî rawestandinî niha karanî ku girêdayî seferberiyê we birêve birî. Ev kar hûn dikarin me re bînin ser ziman? Yanî karê îdarî 100% nehat rawestandin lê kêm bû. Em bes milê xizmetê milet, milê avê û nan de de mijûl dibin. Yê din jî hemî endamên rêvebiriyê eger yanî ne eger pêwîst jî herin di çeperên şer de li kêlek şervanan jî bisekinin û di mijarê tenduristiyê de jî di her mijarekî de li kêlek sivîlan bin û pêdiviyên wan li nehiye nehiye pêk bînin.